Xwedê carna ez xwest bi heyra şexsê me çend car ez bakim ez bê werin serê bêvikim em ne gelik sistê herin. Yanî deh 15 malê wilo yextiyar bihatina. Ev sali gişte sih û heft sala li Elman mam. Ev salik ez hatima vir ez sê roja çûma Ewropa. Ez xwazim di vî gundî de bim. Gund gundê me xweş a û gundê me rastî naxwazin berdin bikevê destê xelkê. Camêra bi Xwedê ew jî qencin mesela va ha Barmûsa. Her keskî ji der û ji terefê xwe herdê ma rakin jî hin me di vî şewlî bûn. Em hatin ewana rakin. Min got wan got bes rakin got ser serê me. Ba jî piştî 37 sala got hûn hatina hûn herdê xwe bajin. Yanî ne weka berê mana qencin û gundî jî havîna ji xwe re tên gundê xwe û ez ji te re bêjim niha mesela gundî vê kêlîkê gelek hatine û sib du sib gelekî ji wê bên. Niha sibî zarokê min ji wê bên ber vê lalîşa me ya mêrava me ya cemayîk weka heyfkê jî li wir haya milet gelek wê bigê hev kêfa gencê ji xwe re bireqisin. Înşellah wê yeko yeko vegerin gundê wan ê bê bîra wan wê vegerin. Em xwazin gund ava bibê. Va xanî tu bînê hemû xerab bûna, her keskî bên xaniyê xwe çêkin, maşallah tu bînê ev wek lukskê çêkirina. Ev der jî min çêkirî bê mana heywanê min tê de ya, min pez kiriya. Ez ji par hatima vir ev gişt 900 pez min kiriya, ez kirim û firoşim. Niha 200 destê min de ya. Ev gundê me yê bav û kala ya. Em berê li vî gundî bûn, mala min Alvêdera jêrî bû, el ber pêz bûm û ma şivana bi hev re bilûr digot em ji bo yî pez. Vêca kujanî baş zanîbû ez digot filan kes bilûrê zanê. Xwedê yekî li gundê me hebû rastiya got Şikrî. Me digot Şikrî, Şikriye Rebîh. Em tev şivan bûn. Êca çelo, min negihan çelo. Feqet wî Şikriya got, Şikriya got gelika gundiya got ê yanî jê Helîmê Şikrî bû navê Şikriyê Rebîh ma gotî ew jî bilûrî xweş digot. Pez bacinê gelek bû. Rastî gelek bû, bacin gundkî Êzîdiya bû. Gundkê mezin bû. Sê çar gundê va de der û dorê Êzîdî habûn hemû jî gişt wek bajinê nehatin. Îca pez gelek tê de bû. Serê malê ema bêja kirîk tê hebû. Û diçûn berê pêşî li gunda bûn, li vî gundî bûn. Vê taliyê gelek çêbûn a çûn bagok ya way bagok wa ji vê dê ji vê dê xwe ya kê. A çûn bagokê pêşeş mehê zistanê li wa da man a kirê kirin. Wek niha bê mehna koçera. Êdî havînê hatin gundê xwe herdê wan hebûn, rezê wan hebû, milkê wan hebû. Gundî tişi bû, gundî ava bû, gundî li hev bû.